Ev gir navbên gireke ne ev bajareke Medîne ev bajareke. Hemû di vir de mal û xanî û qesr binê vê erdê de. Lê bi demê re sedema baranê û bayê wana heriviya û xweliyê lê girtiya û ketiye bin erdê de. Ne goma xelkê mirova bi destê xwe rûxumandiye bi xweliyê ne xirab bûye. Niha arkeolog asarî arkeolog niha lê dixebitin digerin çi di bin de ye. Ev niha navî girê Moza ye. Nêzîka 56 kîlometre rojhilatê Amûdê weha Amûdê ye. Navdar e. Girê Moza. Çima kirine Girê Moza? Li gor nerîna min ne got moz ne. Moz bi îngilîzî athar in. Û nas kir? Yani girê şûnwar e. Girê athar e. Dema girê moza ye. Lê ew xwe bajar navîna orkêş e. Bajarê orkêş. Orkêş bêje ev 6000 sal e temenê emrîna ev gotina orkêş tê guhertin. Yani vê xorkêş yani horkêş. Ev xwe xor çi ya? Xor di kurdî de yanî roj e. Niha birayê me Kurdê Soranî heta hebê xorhilat û xorava û xorxêr. Xor heta niha roj e. Yani dikare bêje roja qenc, roja xweş, xorkêş yani orkêş. Paytexta kê ya? Ev asîmekek bû ha. Weke dibêjî Şam, weke dibê Bexda, weke dibê Hewlêr, weke dibê Amed. Ev paytextek bû. Kan ev asîmekek bû. Ya kê bû? Ya dewleta ew bêje birayê me Ereb çanda xwe kirine horî. Ev xwe ne horî ne. Yan dikine horî. Ji tîpa ha û xa pev tê guhartin. Ev xwe xorî ne. Xorî. Hingî qedrê rojê digirtin navê ew bû xorî. Mana 6000 sal xelkê weke niha Xuda nas nedikir, weke niha ol Xristiyan Misilmantî nebûn, bawerî bûne. Êzdiyet bû, wê terê bû zerdiştiyat. Xor li cem me pîroz e, roj pîroz e. Yani xutê bêje em li qedrê rojê bigerin, roj hêlê ku jiyan û dinya hebe na. Roj nebe tu tişt nîne. Wextê roj hêlê sibeha nirx û qedrê gelo cem huwa ye. Xweş e dinya vebê lê me geş dibe roj dijî reş û tarîtiyê ye. Bêje qedrê rojê digirtin, hingî qedrê rojê digirtin, qedrê xorê digirtin, navê ya bû xorî. Xorî. Ev xorî kîna bavik bavkê me Kurdan ha. Heta navê Kurdî ji xordî hatiye. Em navê Kurdî ne. Cirnot Wilhelm pirtûka xwe de ser wan nivîsandiye, bêje navê wa xordî ye. Bêje niha navê me bo Kurdî. We nas kir? Ew xorî ne. 4000 sal beriya zayînê ne. Yani ji niha û berê ve temenê we emrê we 6000 sal e. Ê wê dewletê. Ew dewlet bêje împaratorî bû. Gelek berfireh bû. Ji destpêka wê na bajarê Nisîbînê ava kirin û Nisîbînê bîstiya. Piştî wê hatin ev bajar ava kirin û kirine paytext ji xwe re. Û dewleta xorî vêca fereh bû heta digiha Derya Spî, Bahr Ebê Mutewessit. Û ji vir ve digiha heta nêzîkî Kerkûkê, digiha Cûdiya wana. Û ji xeynî wilo ve Hingî bi zimanê xwe xurt bûn, hingî bi çanda xwe xurt bûn, sîqafeta xwe xurt bûn, bandora navê dora xwe hemû kirin. Wextê niha hûn pirtûka bixwînin dîroka Sûrî ya kevnar girê ku derdikevin zimanê xoriya tê de ye. Zimanê horiya tê de ye. Lewra vêca hingî dema Sûrî navê Sûrî digotinê welatê xoro. Welatê Xoro. Fer'ûnê Misrê digotin welatê Xoro. Yani welatê Horo dibêje hecî di Kurdî de ye tîpa ha û sa ew tê guhartin. Weke Haman, Saman, Sîr û ewna. Ew ew navê Horî bû Sûrî. We nas kir? Yani navê Sûrî ji navê bavkê we Kurda hatiye. Ji navê va Xorî hatiye, ji navê va Horî hatiye. Û her li Sûriya bipirsa bê wata Sûrî çi ye, manayê çi ye? Bê wata wê yanî roj. Sûriya te'nî eşşems. Heta niha li cem miletê Arî. Sûrî yanî eşşems yanî roj. Di hindê de navê rojê Sûriya ye. Ev çima hind jî çima? Begur hind jî arî ne û kurd jî arî ne. Û çanda xoriya piştî çanda someriya ya herî xurtir dinyayê de. We bihîstiya ogarêt ma ogarêt we hemû bîstina dem lazim Ogarêt xwe niha belgeyê vê bin belge xoriya ne. Strana herî yekemîn cîhanê Siêda helbesta herî yekemîn û ser meqamê Kurd di ogarê de dîtina. Koka wê xoriya. Koka wê horiya. Horiya. Ew horî me got 4000 sal beriya zayînê. Paytexta we gelekî pêş ket ev orkêşeha 2500 beriya zayînê te pêş ket. 2500 beriya got bibe paytext dîsa perestgeh bû. Perestgeh zan çiya? Cihê baweriyê mabed bû yani. Lê xuyaya hingî cihê stratîjiya û hingî xelkê xwe lê girt ji nisêbînê guhartin anîn kirine vêdê ev kirine paytexta xwe. Ew xorî 4000 sal mane heta 1550 beriya zayînê. Yani nêzîka 10500 salî man. Man, man ev herêm Seîd destê we da. Û ev paytext, ev bajar bi nav û deng. Lê paytexta me Kurda, bakê me Kurda ji vê dê hate guhastin çû ku dê çû serê kaniyê. Çû Waşokanî. Kengî çû Waşokanî? 1550 beriya zayînê. Yani beriya 3550. Kê bir di nav me horiya da malbatek hêzek xurt mêrxaz derket navê Ebû Mîtanî bike û bihîstê.